Hêjîrên Şingalê bi tama xwe gelek navûdengiya xwe heye li seranserî Iraqê. Nêva biharê û havînê qirtkê xwe diheqidîne. Li wî hedî hatanekî negaha îda çile el wextê îda çile pêşiya hêjîrê xwe ya dika. Pêşiya hêjîrê xwe ya dika. Li firotina hêjîrê û li bihayê hêjîrê hêjîra hûr û a girina li sehrekê. Hêjîra qenc, hêjîra spehî ba, hêjîra ez bêjme ta a bijwîn ba, a gir ba, bihayê wê hetanekî, kêlwa wê hetanekî 20 hezarî bele îro pîrekekê got bele min kêlo 20 a kiriya. Ma heft çêdibin heta teqrîben ma deh a yan zawan weke çêdibin û mese hêjîr jî weke terîtî jî zamka weke bifiroşa û hişkîtî jî zamka gewlas û serok û ew jî. Û îsal meselen weke wizmê wan ne gelekî baş bû. Xerab bû weke kurm û ew wan lê da îsalê dî pîstir pîstir û ew bû gile tatîr û ser hebû îsal. Hêjîra çaşingalê geleke xweş e. Ev hêjîr bi keskî û gehî tên xwarin û hinekî dî tên hişkirin wek gelwas tên çêkirin yek bi yekî ve û tameka diya cêwaz heye. Di barbekî îsalê kêmî salê dî bû rastî. Salê dî biyawan hebû û av ew jî hebû salê çûyî. Îsal kêm bû. Rastî jî erdî Caşingalê gelek jara qenca û nav û dengê hêjda Caşingalê her derî deng vedaye weke titûna kersê. Rastî hêjî jî gelekî fêda heye. Newê wê di sê newê wê ne hinek hene şêrîn, hinek hene nêv sor in, her şiklê wê hene. Hinek hene kesk in, hinek hene teqrîben zer in. Ê bi rastî keskî jî têne firotin û hin jî dikine kine gelwaz jî û heba jî têne firotin û çê dikine kine serok jî. Ya mesela misada me hema bêne kirin. Gelek sîba li minteqê de ne. Kahrebe pîs e. Eka mesela misada hatiba kirine ji aliyê Taqi Şemsiya ve ya kahreb çêkiribûna, mihewle anîbûna û bi rastî berhemê her salê ê sal çêtir jî bû. Piştî kêmiya avê li ser Iraqê û Şingal jî bê bahr nebû bi hezaran dar hişk bûn. Lê ev sal berhemê hêjîra hersenga xwe hebû li Şingalê de. Selma Bişar Var Mîdya, Şingal. Di mahîk axiftin ya varê ye.